Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemû reng û rêkaran rî bi rî vayrosê korona û metirsiya belavebûna wî dibe. Her ji bo vê meremê jî û li hemî bajar û bajarokan planên cuda cuda digire ber. Pêxemetî vê yekê û parastina giyanê welatiyan, Qeymeqamiya Qeza Zaxo jî bi rêka dezgehên navxwe yên ragihandinê hewlên belavekirina hişyariya zêdetir li dûr vê petayê dide. Merema serekî ew e ku gihandina çend rênmayên Wezareta Navxweyî û Wezareta Saxlemiyê bo van dezgehên ragihandinê dîsa pêgîrî kirin bi rênmayên Wezareta Saxlemiyê û Wezareta Navxweyî gelek gelek baş e lê negihet wê radeyê ku xelkê bitirsînin yan peyam berûva jî bigihet xelkê. Armanca serekî ya kombîna dî ev e. Rojnamevan û saziyên ragihandinê jî vê hemahengî û destpêşxeriya saziyên hikûmetê bi baş û giring dibînin ji bo belavekirina hişyariya zêdetir li dor vê nexweşiyê. Qeymeqamê Zaxo em gazî kirin li ser hindê ku ew dezgahên ragihandinên navxwe zêdetir rolê xwe bibînin di hişyarkirina xelkê de. Li dûr xwe parastin ji vayrûsê korona. Hindek ew telîmata hebû wan hatibîn. Ewan ji ew telîmata radestî me kirin. Hindek ji wan telîmatayê rêkxirawa saxlemiya cîhanî ne û hindek ji wan jî ji Herêma Kurdistanê ku ji hikûmeta Herêma Kurdistanê derketîne. Behsê rênma kir, rênma teslîmî me kir. Armanc jî ev e bî ku ev hişyariya henê pitir bête zêdekirinê li dev xelkê ve ji vê nexweşiyê. Herta çi dezgehên ragihandinê çi wek televîzyon çi ji wekû radyo çi wekû Sosyal medya jî. Vayrosê korona û metirsiya belavebûna wî bûye gef li ser hemû cîhanê û tevî ku hêşta bi awayekê berfirhe Herêma Kurdistanê venegirtiye û kêmtirî deh kesan tûj bûyne, lê hikûmet bi hemû rêkarên xwe ve bi rijdî li ser xete pêxemetî rêgirî kirin. li belavebûna vî vayrûsî. Heta ku metirsiya vayrûsê korona zêdetir dibe, Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pêxemetî parastina jiyana welatiyan, hewên hişyariyê û rêkarên berengarbûna vê petayê tund û tûltir û mukumtir dike. Îslam Yûsif Kurdistan 24, Zaxo.